Belê temaşevanên birêz li ser seredana şandeke Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKSê bo Amerîka û encamdana hevdîtinan vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Kamîran Haco Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKSê gotobêj dikin. Birêz Kamîran hevdema te baş be wek hûn hat nûçeya me de hat hûn li gel alîkarê cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka Îhsan Goldrich hûn civiyan eger tu hûrguliyên civînê bide me dest pê kê dikerem bike. Belê spas Birewir jî hatî rastî di cihê serek dan. Yek jê rewşa Sûriya bi giştî û rawestandina prosesa siyasî û rawestandina civînên komîta destûrî û nebûna fişarekê li ser vê rejîmê û her wiha mesela êdî hin dewletên di dosya Sûrî de beşdar in. Hêdî hêdî carê tê de dibînin ku danûstandineke dîrekt bi rejîmê re bê kirin. Ev mijara yekê bû û li ser wê jî Amerîka helwesta wê gelkî zelal bû di vî warî de. Em dewam in li ser mesela carekî dî Komîta Destûrî civînê xwe dewam bike û hinek xebatin hene ji bo vê meselê. Lê bêgoman şerê Okranyayê ku rû dayî ew bû yek ji wan sedemên sereke ku ev ya ku me em dibêjin de prosesa siyasî mixabin ku bi rastî jî pêş pêş jî neket di wextê xwe de hate rawestandin. Em tev de dizanin fişareke Rûsî ye di vê meselê de û nakokiyê Rûsya bi civata navnetewî re û taybet Amerîka û Ewropa wa re bû sedemê vê yekê. Lê Goldrich got ku xebat hene ji bo xatirê carekî dî em karibin vêna zindû bikin. Rewşa dewletên ku dixwazin danûstandina bikin got gelek cara hewldanên wilo çêbûna. Helwesta me jî di vê meseleyê de zelal e. Em dibêjin tiştekî şaş e. Ev rejîm ne cihê baweriyê ye. Rejîmeke yanî hûn tev de dizanin bê destê wê çiqasî di xwîna miletê wê de heye û em nabînin ku ev na rêyeke ji bo wî çareseriyê. Herhal me got wana fişarek li ser rejîmê nebe û tiştekî navnetewî ji xeyrî bilî vê mesela komîta destûrî ya ku naçiye serî yanî em nabînin ku êdî prosesa siyasî bi ti awayî wê kar bê pêşkeve. Lê ti bersivê dî nebûn ji vê pêvaya ku min behs kirî. Xala dî ya giring rewşa herêmê me û tiştê ku lê tê kirin û taybet ew tiştê ku Amerîka berî du sala ve berî sê sala bêhtir jî belkî diyalogek peyde bû di nav aliyê Kurdî de. Hate rawestandin. Taybet di wextê vê îdarê de ev du sal e tiştek nebûye. Me got yanî berê wê li ku ye? Hûn di vê meselê de çilo difikirin? Tiştekî cidî heye cem we ji bo diyaloga kurdî? Tiştek ji bo pirsa kurdî bi taybet çi li cem we heye? Got ku nêzîk yanî em ji xwe piştgiriya diyalogê dikin û nêzîk ev nûnerê nû ku hatî wê di vê meselê de yek ji ji karî wî sereke ew e ku carekî dî ev diyalog dest pê bike. Me got yanî rewş jî gelkî di herêmê me de xirab e, di aliyê di warê aborî de bê, di warê xwendinê de bê, di hemû wara de bi rastî me ew sûretê heyî me gihande wana. Me hêvî heye di pêşerojê de Amerîka di vê mesela herêma me yî Kurdî de hinekî bêhtir ji dil karibê gav nebavêje. Baş birêz yanî ji bilî dan û sandinên Kurdî Kurdiyê ku hate behs kir helwêsta xwe jî nîşan da Amerîka. Lê eger em bêhtir li ser siyaseta PYD li Rojavayê Kurdistanê bisekinin û kiryarên ku derheqê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê encam dide û siyaseta ku girtiye ber di hemû biwaran ve. Helwêsta wê çi bû? Gelo ji ber çi fişarekê li PYD nakin heta ku sînorek ji van kiryaran re were danîn? Lê Amerîka em tev de dizanin armancê wê di Sûriye de sînorkirî ne. Yanî armancê wê yek jê şerê terorê ye, ya di dua sînorkirina Îranê ye, ya sisiya ya ku hinekî lawaz jî bûye fişara ser rejîmê. Ev armancê me yî sereke ne. Ji loma tiştê dî li gor wêna hinekî têne dereca di dua. Lê ne go weke bê wa piştguh dike. Ev tişt wextê jê re têne gotin bêguman ji aliyê dî re jî weke fişarekê li ser wa dike. Lê ew fişar li gor tê xwestin yan ne li wê derecê ew çîrok ketiye. Wina rast e jî ku mesele ne girîngtir hene di dê ber çavê xwe bêtir ji va tiştê ku em dixwazin. Lê ew sûret me gihand wana, me got yanî nabê bi vî awayî herêmê me werine birêvebirin. Bi tenê partiyeke û li gor xwe, li gor berjewendiyê xwe yî teng va mesela pêk tênê. Em bibînin ka heger diyalogekê weke ku ew dibêjin dest pê kir, bêguman ev meseleyê dî jî wê êne rojevê, wê êne pêş. Birêz Kamîran ji xwe we yekem civîna xwe li gel alîkarê cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka Goldrîş we encam da. Ez dixwazim wê yekê ji te bizanibim heta kengî hûn ê li Amerîka bimînin, programê we çi ye, hûn ê li gel kê bicivin di rojên bê de? Me me li ber e. Yanî îro jî me danûstandin kiriye, em hêviya bersivekê na Koşka Spî ya, ew jî ya Meclis Emnî Qewmî wa digot bê çi de. Gerek em civînekê sibe li warê jî bikin û cihê êdî ew ê me xilas dibin. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Kamîran Haco, Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê. Îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.